Berê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê ser Gelha Elûdîn û berava Dîcle em dikin. Mamosta herî mezin navê xwe herfên zêrîn dîrokê de û bakurê Botanê de hiliştî Henîfa Şirnexî îro mêvanê me dengê Botan e ser her du çavê min xêr û silamet tu hatî mamosta hêja û delal. Tu sax bî gelek spas her hebî. Ez ji xêrhatina te û va hevalên he dike hûn her hebî. Rastî me bizaniya me li te hebî mêvan. Taybetî me cilgê xwe yê kurdî wegirta. Bes dîsa ferq nake yanî deng her deng e, reng her reng e. Ema rengê cilgên bota û cilgê kurdî tiştik cida ye. Dayik bî cida rengê wa dixweyî. Dayik her tişt e. Dayik zehmetkêş e, dayik Jiyan e, dayîk kevanî ye, dayîk berpirsyara malê ye, dayîk her tişt e. Û stirhan ji her zemana stirhan dayîka gotiye. Çimku dayîk zehmetkêş e, dayîk dilşewat e. Her zeman ji dayîka stirhan gotiye. Em ji wey dayîkî gê, wey jinik kurdewarî Em çi bizanî? Me ji dengbêja girtî, hey ji diga xwe girtî, hey ji xaleta xwe girtî, hey ji hevalên dengbêj girtîn, hey ji xalên xwe, hey ji dengbêjên xwe me girtî. Rastî temaşevanê hêja her demê Henîf û Kurdê mêvanê me bîm. Xwişka Kurdê îro nexweşê wê heye ne misayê de nehatiye vêdê û mamosta hêja û delal stranên Kurdê jî ma ser milê wê. Ew ê hem yê Kurdê bije hem ew xwe Henîf e. Niho gelê temaşevanên me wey Zekî û Metîn filîmê we Henîf û Kurdê ji heva nas nake. Temaşevanê hêja mamosta hêja û delal Henîf e. Kurdê îro ne hazir e û tu ji me re sêr de kî stranê bijî û kerem ke. Ferqa min û Kurdê ti ca jî nake ti warî de. El Kûdê bi Kurdê li milê min e, Kurdê li Kûdê bi el milê Kurdê me. Em di dayikî, em hevalê êkî ve 20 sala em hevalê êk. Ez bawer e heta em sax jî bî em ê xebata welatê xwe bikî, em ê keda welatê xwe bikî û em her demî ji welatê xwe re amade ne. Ez çi bêjî ya wê ye, ew çi bêjî ya min e. Ferq nîne. Ferqa min û Kurdê li çi dera nîne. Ji me re strangê bijî helbestî bî, stranî bi, dengbêjî bi, pahîzû bi û kerem ke. Belê. Ji xwe gelê cara me dêra hînê gotiye, bes ez û hevala Kurdê li hegî li hevdu zivirînî gelek xweş e. Ez ê behra xwe û ya her du go bîje. Ez ê dêra hînê bîje. Piştre ka Xwedê çi kir nasîb. Wele ez ê bîje dêra hînê bi ye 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 ye. Ayla dêra hînê me ye ye. Were bejn û bala delala dilê min kevoka va ya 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 ya. Ayla ser hêlînê me ye ye. Belê ji xêra Xwedê re tu ê bîka mala bavê min biya bila heft sala biketa ma heft siga. Were weyla sabra dila wa ya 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 ya. Ay lavê Mêrdînê be ye ye. Were delalê dilê min a min got ev gundigê devê rê deve ye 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 ye. Ay la gundê me wa ya ya. Wele Kurdistana min ê wezê xwe bide hewale givanê bilimê ye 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 ye. Ay la li pêş ve wa wa ya ya. Belê Xwedê tu zanî qewlê min û bejn û bala bilind ev mehiga. Were weyla sabra dila wa ya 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 ya. Ay la li ser ve wa ya ya. Were bejna Urhanê min rihana wa ya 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 ya. Ay la kele besta wa ya ya. Were delalê dilê diya xwe biya min avdayê. Hestirên çava min ê çinî bê Ay la tilyên desta va ya ya Belê ji xêra xwe dere wezê neçe welatê xerîbiyê Orhanê min e ma silûpya xopan Wele xatirê xwe ji dayîka va ya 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 Ay la xwe nexwesta va ya ya. Were delalê dilê min im gava Dicle tê wa ya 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 Ay la leme leme ve ye ye Were delalê dilê min a min got pêlê wa vê tîmê ye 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 Ay la ser keleme ve ye ye Weyla delalê dilê min a Xwedê tu zanî dilê min ra bena Xwedê çiqe kul û birîn e. Weyla mala min ê Xwedê ne qotiye ve ye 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 Ay la ne melheme ve ye ye Gelek spas. Dayika hêja navê te bi xêr. Navê min Nûriye. Dayika hêja û delal tu ji çi gundê hatî vê dê seyranê? Ez hêtma hatime. Hêtma tu heta vê dê ser çava xêr silamet hatî. Berê tu ji me re behsa berê bikî hewe çi kar dike û jiyana hewa berê çawa dimeşiya? Halo bû. Heywanê me hebû me heywanê xwe xweyî dikir me ked dikir me şixulê gunda bû. Te'b û rezîlî bû me dikir. Ev ê ca bes. Hewe çi diçanda mesela hingê? Dex, genim bû, ce bû, neşk bûn, kizin bûn, nehk bûn. Me hemû jî çandin. Nerê Xwedê. Zehmet bî, ne zehmet bî? Xwedê hew zehmet bû. Mo kes nebê zehmet bû. Me kesê me nebû. Ez û şîrikê xwe bûn. Me Hûn her du tenê hewe. Ey Xwedê me da dest mirê ba. Beliya te li dinyê Xwedê îmanê bidê te. Walla me da dest xelkê. Ya me kariba me dî û ya dî me da xelkê. Camê ez xwe re dikir. Mirê bayî. Gî mirê bayî bû. Niha nîv bû. Yanî nîvanî bû yanî. Walla mirê bayî bû. Dibehê me bûn yeka wa bû. Vê cê niha bûwe nîvî. Niha nîvî nîvî. Erê Xwedê nîvî ye. Hecî bidî wê nîvî ye. Çandinî û hemû ser. Hewe genimê xwe çawa gêre dikir û hingê patos tune Gêre bûn. Paşê patoz derketin. Ew patozê hewalî bûn. Me nûka zilama melhêba da bayê û paşê ev patoz matoz derketin. Xwedê dinya rehet kir. Niho xweş e an hingê xweş e? Wala niha xweştir e lê em nexweş dikin. Ser û dilê me nerehettir e. Xwedê nexwe xweştir e. Min bijin wala xweştir e lê em xweşiyê nakin rihê xwe. Xwedê silametê bidê, Xwedê dengê xêrê veke. Dayika hêja tu bimînî xêrê xweşî de spasiya te dike û xatirê te Xwedê Teala deriyê xêrê ji hemî dinyayê re veke. Tu bimînî xêrê xweşî de dayê. Qurbana bîya xwe me ser serê xwe xwe ji wê dê heta vê dê hûn hatin pêl çavê min kir. Doy navê te bixêr, tu xwe bidî nastî navê te Navê min bixêr. Zînet. Xwişka Zîne tu ji çi dê hatî vê dê seyranê, tu çawan î, tu baş î? Wallah rihê te sax be ser serê min û ser çavê min te hatî Mehmet û bê em ji Cizîrê hatine em hane seyranê ez û keçika xwe yî Belê. û em hane vê dê gel vê dê xweş e mekanê me gel xweş e. Wallah vê hem meha biharê xweş e û hem cihê hewe jî gel xweş e. Zehf xweş e em zehf mutlu ne sipê ve em ji xwe re reqisî û em dowetê dikî û em strano dikî û zehf vê dê xweş e. Ez gelê silom û kilomê xwe rê dikim eşqê ku xwe Emîne roj vê de heta û xwe ku Fransa. Parisê. Erê wallah ez silomo rê dikim ji wê rojî, ez rê dikim ez ji Fatma xwe rojî, ez rê dikim ez Zeynebê rojî. Di ser serê min ser çavê min tu jî hatî bajarên bajarên metropola, bajarên Ewropa dema me temaşe bikê yê jî xwezî ji xêrê xwe der em şûna te biya, em wê roja xweş û geş do vê roja biharê em wê dê biya. Û yê pêtir xemgîn jî bibin. Erê wallah. Em jî gelek keyfxweşî. Spasê te dide, tu bibînî xêrê xweş. Xuda emrê te dirîj ke, ser çavê min hatî Mehmet. Bro navê te bi xêr tu xwe bidî nas Mehmûdê Hacilic me. Tu ji kî miletî, tu kî gundê Botanê? Ez Mayê me. Ez birayê Şerîf û wa me. Serçava birayê me. Tu jiyana te çawa dimeşê, tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî vedê? Xwedê ma em jî ber paz in ji xwe re zarokê xwe re û Belê. ev e rêncberiya me me çi dike. Tu bes bizin in, mih nêv de tu nînî, Na ne waya? hemû xwerî bizin in. Xwerî bizin in. Belê. Şivanî xweş e, ne xweş e? Lê pazê hindik bê xweş e lê pazê gelek bê ne xweş e. Mesela tu dikoyî çend pazê xwe yekî? Heta sêsedî. 300 û çend? 350 wilo. Ba hî zîdetir? Zêdetir no. 400. Xwedê 350 wilo. 400 tu nika xwe No. yekî. Yanî tu dibêjî ez xwe zorlamî jî nakî yanî. Bila bila rehetî bê xweştir bê. Tu şivanê rehetî tu ne dibêjî ez xwe tu aciz nakî yanî xwe ne welya. Belê seyda. Bes an 350 an 400 mû diko 400 jî xweyî bikî an e. Xwedê heta bi çarsedî tikayî xweyî kî. Xweyî kî noyî zehmetê bê pêtir en kî pêtir meha da kî salê ye. Ji vistana zor e lê havîna dikarê çiqa pas xweyî kî xweyî ke. Pênsedî şesedî dikarê xweyî kî. Tu ber ava Dîcleyê. Maşallah ava Dîcle diherike. Vê ava zelal û xweş. Belê. Tu vê de masiya digirî an tu nagirî? Xwedê ez goştê masî naxwim. Na. Na Xwedê. Tu cana digirî te masî girtiye? Em digirin ez dibin malê. Ev. Te tora xwe avêtiye ge îro? No me îro navêtike. Me dih avêtiye em derê xist em me me bir malê. Pî torê girtina xweş an pî şewkê? Torê xweştir e. Torê xweş. Belê. Tu êva digirî siba çi ye ne wa? Eger nasîb bê ye hebê nasîb nebê jî ji xwe naye. Cana dikevin an nakevin? Lib dikevin. Lib. Belê. Mezin in kiçik in? Xwedê heta bostikî du bosta sê bosta. Maşallah temam in yanî tam masiyên ava şîrîn jî tam a her demê xweştir e ne waya? Ava vê şertên ve masiyê xweş in û. Belê. Evet. Wey dî tu ji xeynî şivaniyê ji xeynî masî girtinê tu çi kar dî dikî? Mesela ez qalibçî bûm. Belê. Beya niha di sê di sal a. Qalib ne te dev jî berda? Me dev jê berda heksaxî hebê em ê dîsa dewam bikin. De ku baş e, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Vê de navê vê de tu ji me re bijî. Navê vê de çemê me avî ye. Belê. Û ew ê he şêxê ber avî ye. Ber çi navê şêxê ber avî ye mesela? Navê wî meşhûr e. Mesela çi meşhûriyê wî heye, çi ewê diyê wî heye mesela? Dema pas çûyî nav de bê bê serî sê çar hatin. Pas. Ji ber wê meşhûr bû. Ci hino dîtiye? Belê, bavê min. Hikaye ne, gotin in. Bavê me berû jê anîn rehmeta Xwedê lê bê bê berûyî agir kiribû nav êgir de. Pê dîn bû. Erê bi Xwedê. Dewlet tu her hebî. Jêr dan sax bû. Tobe kir. Dewlet tu sax bî, spasiya te dike, tu her hebî birayê. Rehmet dê bavê. Mama Xwedê quwetê bide te. Ji te razî wî te ze serê min. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas kir. Abdullah. Vay Abdullah nav li dinê bir botanê da û hemî dera. Tu ji kî dê hatî vê dê tu çi kar. Em Wanê hatine. Newaye. He. Karê koçeriyê xweş e nexweş e? Wellahî normal e baş e. He. Te hûlî xwe kî bînê kulav da, te xwe hûlî pîço bî. Bizin vê dê min xer hatibî. Bêje min got qey bizin. Bizin revî û min rênî tu jî rabî. Tu li min bî reş. Baş e 12 roje tu li min bî reş. Bawer bike şêv ya ez ji ber te biraviya kezebê min ê biqeto. Min got qey bizin e min xer hatî. Ma min çi zanî te xwe kedi nêv kulav da tu şîv di neraza bî. Ne xwe deşe dî neraza bî. Ne waya. Ey xwe di dewa nehêlo me miz do. Ne waya min hên te za şîv di çenda za. Hestî. Sê. E tam ji xwe du qemercî min jî hene. Yek ez jî her sê got tê bidî me û ser çava. Ne baş e. Baş e ser serê. Eh. Bica şivanî xweş e, ne xweş e? Wala normal e, ne wala xweş nîne. De bila Xwedê quwetê bide te. Wanê hûn zivistana tên vê de, hûn bihara çîn Wanê ne? Xwedê hema îsal hatin. Hema îsal tune. Bica yekemîn hûn hatî xweş bî an nexweş bî? Xwedê baş bî. Wala baş bî. Çilê kanûnê vê de tu dikarî tazî bigerî. Ê wê de Wanê şeş meha Îmanetê Xwedê ye sirr û seqem û berf û baran e. Şeş meha jî ji xwe niko dibe tavî û niko dibe germ niko xweş dibe ne we? Elo waya. Ê wê dî hûn ê çend cê ji vê de biçîn Wanê? Xwedê mune hevalê me dê bêtin îro rê de têtin. Belê. Xwe yê pazde. Ew bête me belkî em ê jor rê kevin. Ne waya. Pîşiya niho mehgê Em hatibî serê vê çêlê heye vî kela Qesra Elûdîn û bi me holê kûçerê hewe dîtin ber vê avê bawer ke me got xweşî hebi nêva de xwezî rojê bibiya nesîb em biçe wê dê bi me îro birê xwe da me îro birê xwe da bajarê Sêrtê me nizaniya baraj he û rê girtiye me welî fêm nekir got hûn ê biçî Batmanê hûn ê biçî hema me xwe berda me got em biçî nêv kûçera Bîro me tu hatî. Pîşiya mehgê me tu dîtibî. Em hatibî gundê Bafê me hingê tu dîtibî. Tu her hebî, tu her dem xêrê xweşiyê de bî û serê xwe dane dîsa eynî welî dane. Belê belê Xwedê wekîl e. Mêvanên hêja û ez destê te maçî dikî û em ê ça te jî vexwî em ê nîga biçî. Me wextê te ji stan qusê nerne me li hêj tu razê Na wala, na wala na razim. Ez xwe halê nivêjê ye. Ez xwe nivêje. Ji xwe wextê nimîje. Ê de bila tu sax bî xatirê te. Serê min. Ya ji xwe hazir e. Sax bî spas. Temaşevanên hêja û delal em ne xwişka xwe ne çend gotin û nerînê jî em ê bisînî. Xwişka min navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Nahîde Ame. Xwişka Nahîde halê te, rewşa te çawa ne, tu ji kî miletê yî, tu xwe bidî naskirin ji temaşevanan re? Şükür em Erdoşî ne. Milê Şîrreşê ve ne Gülpınarê û min li ve hatine. Belê. Belê em hatine li wê. Xweş e liye gelek xweş e. Hûn bes paza xwe yê dikin, êşê kûçerê dikin? Belê êşê kûçerê hatine, em seba paza hatine. Kûçerê xweş e, nexweş e? Tu ji me re behsa te îro tu rabî te çi kir? Mesela tu behsa roja xwe îro bikî. Îro rabîne me yemekê xwe şivana çêkiye, nanê an pêje. O qeder. Me îşê me ew e. Bes yê te xwarin çêkirine. Belê, hema na na xwarina. Ya te mitfaq e. Belê, hema îşê mitfaqê ye. Pazin nizalûşim. Ne waya. Nexêr nizalûşim. Baş e, bawer bike, dibijî nezanî xweşiya canî. Ez dibijî tu ji xwe dibijî ez nizanim deqe ez holê tu be agirê xwe. Min can bizin dotine. Ne waya. Belê, min çar pênc bizin dotine. Te çêlek dotine? Na wala min ilk defa liya ma dotin. Erê. Ew ji çike çi nebî min dot. Pas şa kî de niho? Wala pas liya çi te jûr. Bawer bike hevalê min e qemercî ji ber vê de em îşî ji vê de naçî. Ne ew pas bê vê de em hê xwe bidûşî. Lazim e tu bidûşî, lazim e tu bizanî. Lê. Wala nizo ez dişim masa dûşim yanî êk du yekan belê. Ema lazim e tu îro bidûşî. Baş e. Ha. Bet. Vêca tu zanî en bala min kişand tanûrên hewayên Serhedê Kezeba mû jî diqetê. Hemî bin erdê ve ne. Wey tûzaqan e. Mesela tu şêkê aciz bî tu bijî kerem ke were yê bijî rib biçi tanûrê de. Lê yên me hemî ser erdê ne tanûrê me. Yên heve çira bin erdê ve ne? Wellahî nizanim hema dîtina me wisa bin erd daha xweş e. Tu xêra xwe vê edetê botanê de veneke. Tu ji kerema xwe tanûrê xwe tu îsal ev sala bê tu bê Em ê bên orî te, em ê ser erdê çêkî tu vê edetê neçêke vê dê. Eve me çê neke, eve yekê çêkiye. Ne waya? Bele em hatin wisa bî. Hemû holê hazir bî. Bele em hatin hazir bî. Nexwe evên hatî jî eşîrê hewe ne lema holê çêkî. Eşîra me bê, kesin eşîra me bîye. Kî jî bî Êzdîno bi dibije. Belê dibije Êzdîno bî. Êzdîno jî zaten ew milli bene, millê me bene. Belê, no dizî ne bijî. Milgê ova kelî, milgê tanîro gem, ya Rabbî tu me biparêzî. Îro hema em pî qeza û pî bela ji ser vê tanîrê xilas bibî, şîkir ji Xwedê re. Tandîra me xweş e. Bêje tu niho tê nanê bidî tanîrê jî ji xwe. E Çî te şewitandî holî. Ev e. Lê boy xêra bibî xaletê re bibî ew dê jî dan da dû. Wala xaletê jî hatiye. Wala xaletê jî hatiye. Xaletê îro çi kiriye? Îşê xaletê îro kiriye kevê bije. Xesiya te ye? Nexê xesiya min nîne. Min pê yeke. Xarza mal xezûrê min e. Hî tu ne zewicî yanî? Bela zewicî me. Te got xesiya min nîne? Nexê xesiya min gundî ye. Wanê ye wanê. Nexwe vê de silom gerek ji xesiya xwe re. Gela silavên bo xesiya me hene destê ma çî dike? Xesî jî nebijî min bîk yanî lez û bez sivga malê dîsa bî ez mal da. Hema wesa ye. Hema wesa ye. Hema wesa ye. Hema wesa ye. Ey Xweda hema wesa ye. Ê ka vêca çêkirina nanê tanûrê zehmet e ne girê te ne kiçik in holî vêca ev çi nanê holî ne mezin jî dernakevin o ne? Em hûrî çêdikin. Em nanê xwe hûrî çêdikin gela mezin. Walla. Nûşan çêdikin. Belê. Ê ka min fekî em ê nanê xwe jî çêkî û temaşevanên hêja û dayika min jî ve ça jî çêkir, ça ser agir, ça ser pela. Xwezî hûn hemî vê de bîya temaşevanên hêja. Holê ev nanê tanûrê germ, ça meha qaçax, maşallah ji Xwedê re hî ze. Xwedê hî negirtiye ne hewce ez xweş ki. Xwedê hî dem negirtiye temaşevanê hêja. Nîv saet ênceq çêbi. Bêje em hemû hemî tiştê xweş jî bikî no çêbi. Pişt çava ve ma ne wele. Belê wala wesa ye. De bila Xwedê silametiyê bide te. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Me holî wextê te ji sal em lêborîna xwe ji te dixwazîn. Xêr bî size sê. Tu sax bî bibînî xêr û xweşiyê. Ser çavan xêr bî. Dayika hêja navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê Meryem. Dayika Meryem keyfa te, rewşa te em nabijî xweş e an nexweş e. Bawer bike vê meha gulanê û hûlî vê xwezaya xweş, nêv berava Dîcle yanî em Dibînî çiqa xweş e maşallah. Wallah xweş e elhemdullah wallah me gele bêne me hat me got qam ewilkî me got qam ê biçin gele sixintiyê kêşin gele xweş de baz bû gele xweş de baz bû gele bêne me hat we xweş bû. Hûn ji kî de hatî dayê? Em milê Wanê ne. Ji kî de Wanê hûn hatî vê dê? Em gundan in. Kî ji gundê em? Gundê Şêvreşî. Şêvreşî. Belê. Yanî zaten navê enteresan e, Şêv Reş. Ê Şêv Hemîde Reş e, bawer bike ew gund nigo ser navê xwe ye, ne weye? Navê Daxseve ye. Doyê ku me Şêv Reş xweştir e, gundê Şêv Reşê hevalê Qemercî. Em biçîn wê dê, em ê pirsa doyê ku xwe Miryem bikî, em ê biçî gundê Şêv Reşê. Bêje tu Şêv Reş û tu şalî şapatur û berf û baron em qesta wan nekî. Wey vê dê meha biharê, gulanê, nîsanê Gul û nêgiz û sisinê beybînên vebî em nîsa qesta we bikî. Ne we dawê. Xwedê hezke inşallah ser çavan bê xêr Xwedê ji zamanê bî. Bêje tu pazên. xweyê dikî tu miha xweyê dikî tu çi xweyê Ez pezî jî xweyê dikim em mihin jî bizin jî em doşin em çine zozanan em erebê çin. Belê. Em Zozanên heve tu ji me re behsa û zozanên xwe bikî. Em çine takuhê. Em ji şeveqê çin heta êva êva tê. Belê. Ey Xwedê em çine takuhê heta êva em êva. Zozanên heve yê en xweş kîj gin? Yê me ama takuh tune ye. Yê me ne yê şaxê ne lê şaxê hemû têne lê. Şaxa Hekarya. Belê. Şaxa belê ya Hekarya. Ya Hekarya. Belê. Tu ve çend sal e îşê koçeriyê dikî? Xwedê ew sê sal a re ketiye ew sê sal e ez têm. Sê salan du salan ez cayekê wey dihatim ê sala jî ez hatim ew sê sal e têm. Vêca te her sal bê vêdê an tu nayê vêdê? Wallah nesîbe êdî bêm neyêm anî heta Xwedê hez neket min baye neke ez ê bêm min nezanî her Xwedê hez ke paşê min tê. Rast e. Ema niyet hebe dibi qismet jî. Belê. Eywana niyet hebe. Mesela bijî te tê biçî Botanê, tê biçî kîş bajarê, tê bê vêdê. Nasîb eyo Xwedê çi ke nasîb û çi. Rast e. Eyvallah. Ê de bila tu sax bî. Geya pancarên hûn zozana dexînê panîrê de dexînê ji tê bikoyê wa geya navê wa ji me re bîjî. Tên bîra te tu nas dikî? Nîme heye lêre çûnî ne sîk heye mendê heye Belê dayê. Kurot heye keng hene Belê dayê. Siyabû heye em hemî çin tînin tên navî ve tînin zer dikin dikine nav pincirê xwe de nav peniyê xwe de. Hûn çawa zer dikî dayê? Em tînin temî bijên şûn dane ser teyûnê Belê. zer dikin roja dikine dikine nifsan de daweyî xwe lê dikin dikine qoman de û şorka penî dikine ser. Zer dibe. Belê zer dibe tine maşallah te dil nade tê fikir. Wala bawer ke min dizaniya xwedî peta da zer dibe lê min nizanî çawa çê dibe. Nexê me kine mencelan da hûy dikin, kelînin, xwe tavîne nav heta sibê, parzinin. Ey wala rihêt û we zeyen cindî xweş. Belê tu sax bî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî, xatirê te û tu bimînî xêr û xweşiyê de. Ser seyê me tu bimînî xweşiyê de hûn ser çavên bên, hûn jî bimîne xweşiyê de her zeman ser çavan bên xêrê Xwedê bên. Xwedê smetê te ça hewze çayekê vexwe. Sax bî spas. Bira tu xwe bidî naskirin navê te bixêr. Navê min Ebdulcelîl ez perwarî me navê wê kirmancî xesxêr e baxliyê Sêrtê ye em aricî ne bihar e îlk bihar e em hatine se gul mêşan dikin we bî gelî şima wan çî bî. Hûn mêşvan î? Belê em mêşvan in dewamlî meslekê me ev e başqa tu îşê me tune. Ji vê zêde em tu îşê nakin em heta payîzê ji xwe re nêvdane. Hûn çawa mêşa xwe yê dikî, hûn kî zûzanê digerên, hûn çawa çê dikin? Ev e du mehe em hatî liha em ê piştî mehek dîtir piştî eydê rakin dan ne çemê karê zûzanê me perwarî ye. Te zanî em ê dan ne li hû heta ke sona son biharê tê li hû bin em ê li hû segulê kin li hû baqima wan bikin tê em ê payîzê vê ca hasilata wî xwe derêxin hingivînê xwe derêxin. Em pê negerin wiha li van deran germtir e ji Herekol hêj ne demê zozanan e. Wextê zozanan em ê biçine li hû. Xwedê hez ke piştî eydê em ê care dî biçin û heta ke payîzê hîdî hîdû em wiha û baqimê lê dikin. Niha ji xwe hingivîn tune em îkramê we jî bikin. Hemî yavir we, kirme xwe gelişmîş dike. Û hekî Xwedê hez ke payîzê rêya weriya me bikevî me reportaj de jî. Xwezî mêşên te nemiro kov em fekî li mêşê te çawa in çi sax in. Baş in elhemdulillah. Me va nadin holî. Nexêr me ve nadin tu zanî çira mêşê me bişkê ehl in mêşê me irqlî ne. Çawa irqlî yanî ehl yanî tu. Qafqas in te zanî mêşê qafqas in ehl in sakîn in ne mêşa saldirgan e. E, ne mêşa saldirgan e. Anha hingivîn qet tune tu dibînî hem mas hemî kirma wê ye, hemî kirm e. Belê. E, Xwedê hez ke ma piştê deh roja dî tê hêdî hêdî bi ca hingivîn bav tê. Dema hingivîn avê tê tê bi ca petekê xwe spî ke jor da hêdî hêdo biçî. Çend mêşê te hene? Wele çend nîzî 500 mêşê me hene. E, belê. Yanî salê çend kêlo hingivî jî tê? Salê pênc şeş ton hingivîn tê. Pênc şeş hingivîn tê em jî tê difiroşin pişkî lê wele em zehf erzan diçî em fiyeta wê de nika bifiroşin. Fiyetê çi qas tê? Ya fiyetê wê mesela hingivînê petekan 25 milyonan em diden. Bawer bike erzan e. Zehf erzan e. Vê car niha yê qereqwan hene, qereqwanê me ne li hane, qereqwanê me niha li Pervarî ne. Yê wan baş e, em yê wan heta ke sedan sed pêncihan diden. Wekî muşteriye göre, te zanî hingivînekî şekersiz bî garantîlî bî kêloa wî 300 milyon e. Yê taze lê belê yê garantîlî. Kêloa wê 300 milyon e û mesela dema beyanmiş neken ez ê bijim analîz man. Çiro yê hewe 25 milyon e mesela. Ev nê hanê ev yê petekan e 25 milyonan e te zanî. Ev yê peteka yê petekan yê qereqwanan fiyetê wan ayrî ne. Temaşevanê hêja ez bi bes e. Hîmê şo min va nedoyî. Em rûkê spî şev safî bibî neyekî reş. Ya Xwedê ez ke em ne midaye ev mêş. Mêş ev varasa. Mêş min va bidin ez niko bername jî îro çêki. Ne ji xwe mêş mêş şifa ye Xwedê hez ke ne te ve jî de enerjiya te tune bî siqintî tunan. Ez ca mêş pê vedan zehf baş e tu zanî ji boyê romatizmayê. Ez ji boyê bayê. Cano te va didin mêş? Wala heta êvarê em nêvdan hema devamlî wiha me vedidan eh Xwedê. Em niko ji ber we jî biravê cem ji ber we biravê hî xirabtir e ne? Tu biravî tê berdene pê te te acayî tu neravî. Wextê tu ravî tî bîjin ev yabancî ye. Tu zanî tê zehfayî berde te pê te. Lê wextê tu neravî hema sakîn bî tu xwe ker key tê û dey nake. Zaten ji xwe niho ji tirsa lingê min nayê ber min ez birevim. Hey lingê min bihato ber min niho ez ravî bî niho min qemencî hêliştî bî ez çûbî. Ka hema nereve pişkê xwe ragire kanê tê xwedê çawan çêke te zanî miro neravî miro xwe ragirî belkî çêtir bî eh. Bawer bike em naravî em ji mêşa jî natirsin. Ma bi mêş ev ku keçik û mayê bi kor me ev ku em holê me zanî ne. Ke serî derzgî hema hema pê ve de tê çi bibî. Ma pişkê jana wê bila bibûrî ev e xilas bî çû. Ewla tu sax bî spasiya te dike tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Ser serê min ser çehvê min hatin her hebin gelek memnûn bûn. We em ziyaret kirin em gelek zehf memnûn bûn. Ser seran ser çevan hatin. Bira Xwedê quwetê bide te. Ehmel tê dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Tu çawan î, tu baş î, tu çi milet î? În sax bê, gelek xêr hate. Xwedê ji we razî be. Em miletê berwaryan in û em hatine me payîzê mêşxane danîne vê dê û heta ke mehekî dê em ê piştî Remezan em ê vê dê vîn û em ê sergul mêşî xwe bikin û Xwedê hesî heta piştî Remezan em ê Mêş xwe güçlendirmiş bikin biçine zozana. Tu niho çi çêdî ev çi din ev? Petegin. Em ê niho petegî bidinê. Ev hazir e ne waya? Ev hazir e petegê belê. Ev holî ji fabrîqê tên holî? Belê ji fabrîqê tê. Yanî zehmet nîne hêdî mêş heta holî çêkê ne waya? Ne heta mêş xwe çêbike ev hazir e em dinê. Mêş jî zanin mêş jî elimîne gora sîstemê elimîne îşe rehet. Mêşe hewqo zemanê berê hewqo zehmet û îzapî va dîto hewa fehl ve fehla mêşe jî xira kir. Fehla mêşe jî wela xira bûye çû ez xwe. Xwezî wo xwe çêkira bira ne holî ji fabrîqê rehet bihata ne wele. Yê yê bi xwe jî çêdike hene ew ji wan re dibêjin gurbe ew bi xwe çêdike eh. Yanî gurbê hewe jî hene û? Gurbe hene ew li xisxêr in. Xisxêr in. Belê. Bes ew xwe çêdike hemî Ew hemû xwe çêdikin. Ew em dest xwe nadine wan ew xwe çêdikin. Ê bawer ke ew rehettir in. Sew dilê her rehettir e. E wela serê dilê me ji wan rehet e. Ew rehet in. Bigo çem bilûg û filon û bêvon û fîson û hûn bo çêkê vî mêşên feqîr xwe şoş bîne nizan ne hingî vî çêke ne çi çêke. Belê wela eynî welê ye. Lê em çi em mecbûr em ji holê çi em qene ji wan re rehettir e. Ji wan re jî rehettir e ji me re jî rehettir e. Belê bira. E. De baş e tu her hebî Xwedê quwetê bide te tu bînî xêr û xweşî de bira. Jî gelek xêr hatin ser serê min ser çavayên hatin gelek spasiya we dike. Sax bî. Şahîne jî. Dayika hêja navê te bi xêr? Navê me Elîcan. Ser çava dayika Elîcan. Ev navê te xweş holî dewlemend kê li te kiriye? Wela diya min û bayê me. Weke navê holî cida Elîcan ez nigot Elîcan. Wela navê me Elîcan e. Dewla nav di nêvê dayê. Tu ji kî dê hatî vê dê binyazê wê berava Dîcle vê meha biharê. Me xotî em hatî seyranê. Xwedê me ji dît ev giyayê heye û li vê dê heyî me ji robîsa xwe dest wê sêço destiya kir û em ê bîne toze nozeyê şûn û em ê hovê kelînî û hini tûs lekmîn û hini xwê êxîgê û em ê kelgê didbo dîgê û ji xwedemekî şûrovgê de. Heta bi bi zivistan hey Xwedê hez bikin hezkirina Xwedê vê cemê jî kiwayo xwe çêkîne. Em ê dîsa hegî goşt hebe em ê hinik goştê xwe kî nêv de. Hegî goşt tune be em ê sê çar eswê êxî nêv de û li vi don û êkê nûk û avê êxî ser û Xwedê kelînî û yê bikorî navê yê korî ye. Xwedê em ji ni gele hijîlkî lê Xwedê zelam kes hijî nake. Ey welleh. Bawer ez xwe gel hişkoriyê dikim. Xwedê kesiyên me û xwe zelamê me hijî nakin. Dayê Hecî ez dibêje korî tu heywan naxwin çûlê va lê insan dixwin ne we? Xwedê insan hema ji nil xwin zelam qewî naxwin. Ey welleh. Navê te bi xêr dayê? Navê me Hecî Miryem e. Hecî Miryem tu ser çava xêr silame bî mêvanê dengê botan. Ser serê min ser çavê min birê min xêr û silame. Hecî Miryem bareke ve saet tî heye tu bijî bextê Xwedê min nedin televîzyonê min nedin televîzyonê min nedin televîzyonê malxwê malê min bibîne malxwê malê min ji mal de derêxe. Vêca te em neşkênandî temaşevanê hêja dayika min em neşkênandî tu ser çavê min bî mêvanê min. Neyşî Xwedê ji te razî be hûn her hebî hûn her sax bî. Serketim şevere hûn gere xêr û silamet hatî ser serê min ser çevê min hûn hatî Tu hatî ser nesîbê me ey willa ez û keçika min ew xesiya wê em pokîne me ji hevalê we hatî me em ji hatîne vê dem hatîne seyranê ev giya hev korî heme ci dike me disê destê kirîn û ey willa. Gava dijî manî ziman em miletê şinex em gelê hij geyên çûlê dikî. Ey willa em hij hemî giyayî kî. Ey willa. Em pê te geyê tu hijî bikî kîj gin. Xwedê korî ye, kereng in, sûryoz e, bîyig e, pincor e, hema o hev giyoy hûle em heng hiç hem nîyo jilkî. Pûng e, qwîsmoz e, o. Hema geyê çûlê be em hijî dikî. Ey willa hema giyoy çûlê be em hemî hijîlkîn û em gel hijîlkîn em gel em vên biçî dinê yo ve û em gel li geroyne ji xwe re li dinê ve û. Em neçûne derê welê heta em tişt û miştê dibînî lê kereng û pincorî û kolî û welê. Tu li kû de cûdiyê mirov de digero mesela? Te neçûme cûdiyê mirov. Tu neçûyî. Tu şirnexî min got belê tu çûbî cûdî. Na wala ez çûme heta çiyayê Pîrod û hemû gero me. Belê. Lê ez neçûme cûdî. Tu mereq nekî rojê tu lê bigerî. Û çi belê wala weqa mereq li ker min jixwazî vê corê ji ev çi û do me û de bidîtiyon. Kerengê wo do çiyayê Pîrwoyê wo do min bidîtiyo keniyo mîr. Behrohincê ez çûme û duhem yo gero me min dîtîne. Dewla tu sax bî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî, spasiya te dikim. Hûn ser serê min hotî, ser çevê min hotî, serketin şewe re ji.